سەرۆک مەسعود بارزانی ببوونەیە ساڵڤەگەرە دەستپێکردنا شۆڕەشە ئەیلونێ پەیامێک بەڵاو کرد و ڕاگهان. شۆڕەشە ئەیلونێ ئیرادە و باوەری بە خۆبوونێ لێ مرۆڤێ کورد ڤەگەران بوو بنگەهەکە بەهێز ئا سیاسی و فکری و جەماوەریە خەباتە ڕزگاری خوازە گەلێ کوردستانê lê dijî sitem û dagîrkeriyê. Peyama Serok Barzanî bo salvegera şoreşa mezin wiha hatiye. Bi navê Xwedaya mezin û dilovan, şoreşa mezina Eylûnê bi rêberiya Cenabê Barzanî Nemir mezintirîn şoreşa siyasî û çekdarî û seranserî gelê Kurdistanê bû. Navê mafê netewî û medeniyên gelê Kurdistanê, şoreşa Eylûnê îrade û bawerî bi xwebûnê li mirovê Kurd vegeran bû bingeheke bihêz a siyasî û fikrî û cemawerî ya xebata rizgarî xwaza gelê Kurdistanê li dijî sitem û dagîrkeriyê. Şoreşa Eylûnê şoreşeke resen û xwemaliya Kurdistanê bû ku tê de hemû çînên civaka Kurdistanê li netewe û orên cuda li hemû navçeyên Kurdistanê bi hev re palpiştiya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bû. Ji bo yek armanca pîroz xebat kirin. Her ev jî bû sedema wê yekê ku serwerî û dîrok û destkeftinên mezin ji bo gelê Kurdistanê bê tomar kirin li ser asta navçeyî cîhanî deng veda. Hemû ew destkeft têkoşîn û geşbûna siyasî li Kurdistanê pêk dihat dirêjiya qurbanîdan û tekoşîna kedên gelê me ya li şoreşa Eylûnê. Ji bo wê yekê jî wanew bihayên wê şoreşa mezin divê bûme hemûyan bi bilindî bimîne û bi baronahiya riya me ya paşerojê. Di bîraniya şêsaliya hilpêkirina şoreşa Eylûnê de rêz û pîzanînên min ji bo wan hemû qehreman û xebatkar û kedkaran heye ku li şoreşa Eylûnê de rola wan hebû qurbanî dan. Çi ewên li nav me de nemane û ewên ku hîn jî di jiyanê de mane. Di vê bîranîna pîroz de hezar silav lê giyanê pakê şehîdên şoreşa Eylûnê û hemû şehîdên riya azadiyê. Mes'ud Barzanî 11 Eylûna 2021